Ever baş kursanên heja sîvidan min baş û selamet ben. Xweş ku birand vê parçe vîdyoya de dixwazim bi kurtî ser bikaranîna peyvên weke ez apoçî me, ez talebanî me, ez barzanî me hinek gotina bi kurtî ser baxibim. Xweş ku biran dagîrkerên Kurdistanê ne tenê xaka Kurdistanê kirine çar parçe, belê mejiyê me, hizrobîrên me kirine milyon perçe. û ev perçên henê jî bi hiç rengî di berjewendiya civaka Kurdistanê de nîne, bi hiç rengî di berjewendiya gelê Kurdan nîne. Bo mînak di nav milletê me de îro ev nasnameyên nû derdikevin. Ez apoçî me, ez barzanî me, ez talebanî me. Ez bi hiç rengî mebesta min ew nîne ku em ji serokên xwe hez nekin yan jî ji partiyên xwe hez nekin. Mijar ne ew e ku em dijî wan derkevin yan jî wan bişkênin û bêrezî dijî wan bikin. Na, her dema partî û serokên me kiryareka baş kirin, em spasiya wan bikin û piştgiriya kiryarên wan bikin. û her dema kiryareka ne durust kirin jî em rexnel wan bigirin. Belê mijar ev e ye. Ev nasnameyên nû di nav milletê me derketin. Ez apoçî me, ez barzanî me, ez talebanî me. Çend di berjewendiya gelê Kurdistanê de ye. Xweş ku biran dagîrkerên Kurdistanê gelek bi şareza bûn, kiryanên xwe dijî Kurdan dimeşînin. Bi pîlan û projeyên xwe dizanin ka ku dera Kurdan lawaz e. Ew dizanin xalên mên lawaz li ku derê ne. Neha em bêjin sê kesayetiyan bînin cemhev bila li hev kom bibin. Yek bêje ez apoçî me, yedî bêje ez talebanî me, yedî bêje ez barzanî me. Erê encam çi derdikeve? Belê, mixabin ji dîroka me diyar e, ji duhî û heya îro partiyên me li hev nakin, bêtifaqî heye, li hev nekirin heye, perçebûn heye, cudahî heye. Ji ber wê yekê jî dagîrkerên Kurdistanê dizanin ku encam çi ye. Ege em van nasnama di nav millet da belav bikin, ew dizanin ku Kurd li hevdû cuda dibin, Kurd ji hevdû parçe dibin, Kurd ji hevdû hez nakin, Kurd li cemhev naronin. Ji ber wê yekê diçin destê xwe têxe nav wan xalên mên lawaz da. Ji bo dagîrkerên Kurdistanê gelek baştir e û di berjewendiyên wan da ye. Ege ez îro bêjim ez apoçî me, ez barzanî me, ez talebanî me. Ne tenê nasname tenê, gelek nasname dijî di nav Kurdan da derketine. Bo mînak hinek derketine dibêje ez tenê êzdî me, ez ne Kurdim. Yê heye dibêje ez tenê Alewî me, yê heye dibêje ez tenê İslamî me, Zerdeştî me, yan jî gelek tiştê din di nava civaka Kurdî derketine. Ev hemû ji pîlan û projeyên dagîrkerên Kurdistanê ê sedan salan e. Rojane nasnameyên nû di nav Kurdan da belav dikin. Ew jî armanca wan serekî ew e ku em ji hevdû perçe bin, dor kevin, ji hev hes nekin, bawerî nebe. Lê em binêrin eger Kurd tu kîjan partiyê da bî, ji kîjan serokê hez bikî yan ol û baweriya te çi be, lê eger tu xwe weke Kurd û Kurdistanî bidiye naskirin û xwe ji van nasnamên din hinekî dor bixî, wî demî tu pîlan û projeyên dagîrkerên Kurdistanê dişkênî xerab dikî. Niha nasnama Kurdim, Kurdistanî me weke asmanek ye bo Kurdan. Ew bin wî asmanî da Kurd ji hevdû hez dikin, Kurd ji hevdû diparêzin, bawerî bi hevdû hene. Ji ber ku bi wê nasname Kurdim Kurdistanî me babikalên me yekin, xwîna me yeke, çandan me yeke, zimanê me yeke, xwarin û vexwarin me yekin, cil û bergin me yekin, dayika me yeke, dayika me Kurdistanî yeke. û ev peyvên henê di xweşa dagîrkerên Kurdistanê naçe. Ev herdû peyvên henê heya îro jî di çavên dijminan da di mejiyê dagîrkerê Kurdistanê da tune ne. Heya îro jî di yasayên wan jî da di mejiyên wan jî da ev herdû peyvên henê ez Kurdim, Kurdistanî me qedexe ne. Ji ber wekê ez milletê me daxwaz dikim ku em ew qas serok perest û partî perest nebin. Ez tu carî naxwazim ku milletê me partî û serokên me bişkêne, bêrezîl wan bikin yan bi rengekî xerab dijî wan derkevin.
لی پیوست ناکه جی ام اوقاس سروک پرست او پارتی پرست من ام چما اوقاس کردستان پرست نینن ام چما اوقاس نشتیمان پرور نینن ام چما اوقاس زمان پرست نینن جبر وکه ام سروک مدا خواست دکن هنج گل مرا بیجن ام جوا سپاس دکن جبو دلسوزیاوه لیوان پیوان اس آپوچی me از بارزانی me از طالبانی me از ازدی me از علوی me از نظام اسلامی چه me خوش دور بکن ناسنامه کرد و کردستانی بپارزن اش گل me داخواز کم یه تایبت جی سوسیال مدیا بکارتینن تویتر و اینستاگرام و فیسبوک که هون وان ناسنامه جی سوسیال مدیا بکار نینن جبر همو داگیر کنن کردستان مد سوسیال مدیا دا دشوپینن و اف کریارن هنه اف ناسنامه نو ام درد خنجی بکارتینن تنه برجواندیا داگیر کرن کردستان دا هیویا سرکفنه بو گل کردستان دخوازم